Entel Alîmul Hekîm. Kitaba me Kenzul Raxib, Şerha Mînhaca Newewî, kitaba Celalê Mehellî ye. Em kiştine behsa telaqa. Me gotibû telaq du qismî me ne. Telaq, telaqê serîhî heye û telaqê kînayî heye. Me ê seraheten got, îja em ê ev ê kînayî bêjin. Ferqa serîhî ev e ku lafz hate gotinê niyet hebe tune be jinik tê berdan. Eh. Û ev ê kînaye îja gere niyet hebe, niyet pê re şert. Niyeta berdanê hebe tê berdan, tune be nabe. Eh. Û kînayet û ey tela, ey telaqe. Kînayetê telaqê ev e ke. Kînayetuhu ey telaqî. Ey telaqî, a, e tamam, rast e. Tirkî mudafîle ye. E tamam. Kînayetê telaqê ev e ke entî xeliyetun beriyetun. Tu ji min xalî, tu ji min bêrî. A, e, a, Yanî entî xeliyetun mînî, tu ji min xalî. Weş xwe dibêje ey mîne zewc. Yanî ji min xalî demek yanî ku tu ne pîrek a. Eleqa min û te bi hev tune. Belê. Beriyetun mînî, tu ji min bêrî. Yanî ku çi? Îlîşkiya min û te bi hev re tune ye. Yanî pîreka min nînî. Bettetet. Demek kelimê berdanê ye. Bettetet yanî ey meqtû'etel wesl. Bettetun, bettetun. Bettetun. Xeliye ke entî xeliyetun beriyetun bettetun. Beriyetun bettetun. Tamam, meqtû'etel wesl. Yanî ku eleqa min û te ji hev hate birîn. Belê. Yê îlîşkiya me ji hev du kesilmişkirî ye. Yanî ku çi? Yanî tu berdayî demek. Belê. Betteletun, betteletun. Betletun. Betletun, ey metrûketun nîkahî. Nîkaha te jî hatiye terkkirin. Ew nîkaha min a ku bi te re bû, ew ha nîkah hat terkkirin. Yanî ku tu berdayî demek. Îja ev ya baînun. Ey. Baînun. Baînun. Entê baînun bêje. Entê baînun. Ey mifarîqetun. Yanî tu ji min ayrî bî. Yanî pîreka min î, tu ji min ayrî bî demek. Belê. I'tedî Evana tev lafzê kînayê ne. I'tedî Iddê xwe bikişîne tu tu berdayî. Çimkî tu berdayî. Îstebrî rehmekî Û rehma xwe vala bike ey liennî telaqtu. Rehma xwe ji gemelixiyê vala bike. Yanî demekî çi? Iddê xwe bikişîne tu berdayî demekî. Liennî telaqtuke telaqtuki. Liennî telaqtuki. Min çi min ki min te berdaye. Belê. We sewan fî zalike el medxûlü bîha we xeyrîha. Çi. Yanî di van kelîma de çi medxûlû bîha be çi ne med. Yanî di îstebraya rehmekê de hinkî ew ke ku ne medxûlî bîha be îstebraya rehmekê çi ye ya çi tê de? Ew ê ana bêje belê weqîle inne zalike inne zalike fî xeyril medxûlî bîha lexwun. Eva ku neçûye belê van tişta jê re bêje boş e. Çunkî. Ne van tişta ev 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 îstebraya rehmekê ev ya boş e yanî. Çunkî ji xwe neçûye balê. Îlişkî çênebîye ku rihim ew çêbûbe, rihim tê re hemle ebe. Belê, xurûca bê dixûl çi gerek dike? Belê, lienneha leyset muhallen lil iddeti we îstibra'i rehmî. Bir de ha bi her du jî, hem î'tedê hem îstebrayê ev her du kelîme. Yanî ji Çunkî xwe eva ku neçûye dixûl balê. çênebe idde jî tune. Idde jî tune. Belê. Û ku îlişkî çênebûbe Îşçî bi rehma xwe bêrî bike êdî. Çku îlîşkî çênebî rehma bêrî diku dayî. Belê. Rehm bêrî kiriye yanî. Ya jî elheqî bî ehlekî. Here here mala bavê xwe. Sade bû, Weqîle inne zalike fi ğeyril medxûli biha lagwun lienna leyset mehellen lil-iddeti ve îstibra'i rehm. Tamam. Elhiqî bi ehlîkî. Here here mala bavê xwe. Here bigihîje aîla xwe. Tu ji min re Here bigihîje nabî. aîla xwe. Belê. Ey lî ennî telaqtuki. A eger Çima bi nê. bigihîje aîla xwe? Çimkî li te berdaye. Here bi aîla xwe berde. Tabî eger eger bi niyeta berdanê bêje a. Belê. Lî ennî telaqtuki çimkî min te berdaye. Hebluki ela gharibiki. A hevsarê te li ser stiyê te ye. Ê here. Ser stiyê tabî ê Hevsarê te îca ê pîreka be ser serê te ye yanî çimkî en cî wê bilind serî ye. Xarib esasen di heywana da mesela deve ye ê ku hesp heye ê ku têne hevsarkirinê ser en bilindê te ye yanî ji çema stî hetanî ku nav piştê dêmekî. Ez olam ev ye şo îstîare ya mana wî ew e has çawa ku dewarekî tu has hevsarê wê destê te de be bêyî te nikare bi cîkî de here. Wextê ku tu hevsarê bavê ser stiyê wê, yanî tu rêya wê berdidî, tu divê ku da çî hara ji xwe çolê. Indî tu hara Yani ji xwe serbest biçêre, çawa dikî tê malê nayê malê serbest. Ey minê ey xelleytu sebîlekî kema yuxellî el be'îru fi sehraî ve zîmamuhu ala gharibîhi. Sebîlekî kema yuxelle el be'îru fi sehraî. Tamam. Yanî min rêya te vekiriye çawa deve li çolê rêya wê tê vekirin û hevsalê wê mevdavê ser stiyê wê we we ma te Yanî tu jî tu jî tu îlîşkiya min a nîkahê bi te ve tune ye. Belê. We we ma teqeddeme min el-zehri we irtefe'a min el-unqi liyer'a keyfe yeşa'u. Ev. We zimamu ala gharibihi. Tamam. Gharib ev gharibê mane dika. Gharib ev der e. Ji piştê heta jorê qirikê. Yanê sitî wî ya. We ma teqeddeme pêş min el-zehri ji pişt we irtefe'a bilind dibe min el-unqi ji sitî. A ev ya Yani jî. piştî xwe bilind ke yani ku di ser serî de tabî hefsa nayê avêtinê çema sitî de ser pişta wê en ciyê bilind sitiyê wê ciyê bilind û heta ponze de. Çima jî wisa dibe li yara kê bêje û ji bo mev davê ser sî ji xwe ku de diçî ku der dixwazî hera ji xwe biçêre. Hera ji xwe biçêre ku de diçî li ku diçêrî çi dixwî tu zan. Belê. La. Ev jî yanî demekî manaya ev e yanî ku wa min Te berdaye, tu ji xwe re ji xwe herî mêra dibînî, çawa dikî, tu santbestî, ji xwe re kê dibînî ev. Belê. Serbest. La endehu se Serbekî. serbekî. Belê. La endehu. Yanî la endehu serbekî yanî ey la ehtemmu bişe'nikî. Ez indî ele eleqa min bi te tune. Yanî haya ez hal û dûrima te önemlî nîne ji min re. Tu çawa La dikî. endehu serbekî. Tamam. Ez Ez men'a serbê te yanî şenê te nakim. Yanî ez men'a ser çi ye? Îbilu we ma yer'a Na na. Endeh bi mana îhtemme ye ez wila. La ehtemmu ez önemê nadim serbekî şenekê. Ez endî önemê nadim hal û dûrma ta. Yanî çi were serê te, çi bibe, çawa bibe, çi saf be eleqam pê tine. Binê we ser. Ema esasê La endehu mana la escuru ye ha. La la ehcu. Endehe ezcere ye. Mana wê hema her amel we endehe ezcere. He neyse. Yani ez men'a kesê men'a te nakim, men'a şenê te nakim yanî ku îlîşkiya mişte nine min te berdaye çi bê serê te eleqedara min jê. Ê ra ta tamam. Weserbu bi fethî bi fethî sînî se weserbu we sukûnî raî el îblu deve ye we ma yer'a min el malî û ew tiştê ku tê yanî qorulmîşkirin ji mal. Tiştê ku têre min el malî ji mal. Ya we ma yer'a tiştê ku riayeta wî mihafizeyê tê kirinê min el malî. Yanî deve ya jî ew malê ku tê rîayetkirin ew jê re tê gotin çi? Tê gotin ser. Ser. Ha. Belê. We endeh yanî ez We cirû. endehu endehu. We endehu yanî ez cirû. Yanî ez ez la la endehu yanî la ez cirû. Ez indî. Ez men'a serbekê yanî şenê te halê te ez men'a wî nakim. Yanî ku tu Îlîşkiya mişte nîne yanî kî çi bike ji te tu çi bikî ji min re eleqedar nî. Belê. E'zibî bî muhmeletîn sümme zaîn ey mine zewcî. E'zibî ezeb bibe ji min. E'zibê bibe azib. Bi zewcandî ana tu bibe azib yanî ku tim te berdaye. Dîsa bibe wekî berê. Belê. Yanî ji min ji min bibe ezeb. Belê. Exribî bi mu'cemeti Sumerraî ey seyyirî xerîbeten bîla zewcî. Tu bigere xerîb bê bê mêr bimîne. Xerîbê bê mêr be ya. Wisa. Sume de'înî we de'înî li'enneki mutleqetun we nehwiha. Ya. De'înî we de'înî terka min bik we terka min bik. A terka min bike. Çima? Çimkî tu berdayî. Û benzerê van kelîma bêje. Weka çi? Ke tecerrudî, xwe ji min rût bike, ey min zewciya. We we tezuddî, yanî We tezewwedî. We tezewwedî, yanî we tezewwedî, yanî Yanî xwe zadê xwe yê nefeqê xwe yê ku tu herî seferê herî mala bavê xwe ji xwe re hazir bike here. Belê. Yanî min te berdaye dibê. Belê. Uxrucî derê. Safirî derê yolculuxê. Çima? Liennî tellaqtukî. Çunkî min te berdaye. Belê. Evana tev lefzê kînaya telaqê ne. Bi vana tev jî eger ku xaya mêrik telaq û jin berdan be, bi van kelîma jinik tê berdanê mala mêrik çortan dibe diçe yanî. Belê. Wel i'taqu kînayetu telaqîn û we eksu. Îja ku rabe aza bike. Na ji kelîma xwe re pîrekê xwe re min te aza kir. Ha min te aza kir. Ku bêje min te aza kir. Ev ya jî kînayetê telaqê ye. Yanî min te aza kir ji çi? Ji eqda nîkaha xwe min te aza kir nîkaha min çete bike. Belê. Û we eksuhu eksa wî ja. Yani îca. We eksuhu. Belê. Eksa i'taqê. Eksa i'taqê yani çi? Çi ye? Çawa yani? Wel i'taqu kinayatu talaqi we eksu. Tamam. Û eksa i'taqê. Ya eksa i'taqê yani çi? وعكسه نقول الاعتاق كناية الطلاق كناية الطلاق هنا وجد وعكسه عكس اعتاق اوجي عكس اعتاق. Yani kolê xwe re bêje min te berda, min te berda ew jî îja aza dibe ha. Yani çawa azakirin Kînayetê telaqê, telaq jî kînayetê azakirinê ya. De pekî dibê kî. Melûm Sedê. Ha dibê kî. Seyda, way way ewk mane dika tu bêlî ez lê herim ez ji îbaretê fehmê dewama ya. Pekî ne dibê çi? Û eksû. Wel-i'taqu kinayatu telaqi, kinayetê telaqê û eksu, eksa wî, eksa yanî eksa wî jî ku çi ye îca telaq jî kinayetê etiqê ye. Tamam, erê min jî wisa got. Binê, li îştîrakê ma. Yanî i'taq kinayatu telaqîn û telaq jî dibe kinayetê etiqê. A manayê. Li îştîrakê ma ji bo her du şirîkê hebin fi îzaletil mulkî, mulkiyet serê radibe. Feyza qale. Yetan wexta ku azad dibe milkiyeta Seydê ser radibe, wexta ku jinik jî bê berdanê hakimiyeta mirik serê radibe. Belê em em dewam bikin ez xwina ka dibe çi. Feyza qale li zewcetihi ji pîreka xwe re bêje e'taqtuki ew enti hurretun we newet telaqe tulliqet. Eger ji pîreka xwe re bêje min te aza kir û tu hurr î û niyeta wî telaq be, eva tê berdanê. We îza qale lî ebdî tersa wî ja eksa wî ji ebdê xwe re bêje telaqtu ke min te berda û wene wel itqe niyeta wî azakirin be, utîqe tê azakirin. Ah rehet e. Yanî demek kî itq Kînayetê telaqê ye ku niyet pê rabe ji tê berdanê. Telaq jî kînayetê etqê ye ku niyet pê rabe ew jî tê ava. Tamam. Weleyse telaqu kînayetu zîharîn we eksîya. Kînayete zîharîn. Nîne telaq ku bibe kînayet ji ber zîharê ba û ya zîhar bibe kînayetê telaqê na ew nabe. We în îştereka fî îfadeti tehrîmî. Çendî her du jî yanê pîrek li serê heram dibe didin îfadekirin ama nabe telaq. Yanî telaq kînayetê zîharê ne, zîhar kînayetê telaqê ne. Çima? Lienne tenfîze kulli minhuma fî mewdi'îhî mumkînun fela ya'dilu anhu. Înfazkirina her yekî ji wan di cihê xwe de mumkun e. Indî ji wî meriv naçe bal cihekî diva. Yanî ev ya kînayetê filan tiştî be na. Her kes di cihê xwe de xwe dide îfadekirin. Telaq telaqê dide îfadekirin û zîhar jî zîharê dide îfadekirin. Yanî. Bir de ferqekî din heye. Belê. Ana di navbeyna etqê û ewkê de îlîşkî heye. Navbeyna wê û telaqê de her duî temamî dere. Ama zîhar temamî nare. Dek ye. Sonda xwe kefaretê sonda xwe bidî pîreka te pîreka te. Belê. Belê wisa ye. Em derbas dibin. Welew qale li zewcetihî Eger ji pîreka xwe re bêje. Enti aleyye heramin. A ev weka zîharê ya. Ew herremtuki we newa telaqen ew zîharen haselen. Ama a di vir de tu li ser min heram î û niyeta wî jî telaq be û niyeta yanî niyeta tu li ser min heram î niyeta telaqa kiribe ya niyeta zîharê kiribe. Yani mana teberdaye demek. A ya jî niyeta zîharê kiribe hesele. Yani çawa diya wî mêrî lê heram e. Tu jî li min heram bî. A biya zîhar e. A biya zîhar e. A ama ku niyeta wî entî eleyhe heramin telaq e, îja telaq olarak tê. Yanî ew entî li gorî niyetê ye ha. Belê. Çima hasele eyil menwîyî. Hasele eyil menwîyû. Eyil menwîyû. E. Ew ew tiştê ku pê qesd kiriye. Zîhar e, telaq e. Kîjan ji wan be ew Yani entî eleyhe heram wexta kelîme vê kelîmê dibêje ji pîreka xwe re Eger niyeta wî pê ziyar be, mesela gerek kefaret bide, hê jinik lê bibe helal. Eger ku niyeta wî pê telaq be, jinik tê berdan. Belê. Li'enne zihare yeqtedî et-tehrîme îlâ en yukeffere. Îlâ en yukeffire. Îlâ en yukeffire. Çimkî zihar dixwaze herambûnê, pîrek seyir be heram, heta kefaretê xwe bide. Fecaze. Heta kefaret dayînê, yanî heta kefaret nede lê heram e. Kefaret da şûna lê helal be. Kefaret jî çi ye? Di meha rojî ye weya ebdekî azakirin ew jî tune ye. Nikaribe di meha rojî bigire ew ê 60. Miskînî. 60 ew kî bide? 60 mut taam bide. Belê. Yanî şêwe çe genim ê bide. Belê. Fecaze en yukenna enhu bil heramî. Êndî caiz e kînayet pê kirin ji ber zîharê ve bil heramî bi heram bûnê. Yanî ji bo ku bi lafzê zîharê jinik lê dibe heram dikare bi dewsa kelîma zîharê de çi bibêje heramiyetê xwe nake. Erê. We telaqu sebebun muherremun. Telaq jî sebebekî tehrîm e. We telaqu Mele. Ve talaqu sebebün. Sebebün muharremen. Sebebüne ya sebebün muharremen. Ve talaqu sebeben muharremen. O zaman ve talaqu sebebün muharrimen. Muharrimen. E. Talaq jî ew jî sebebekî ku pîrek lê heram dibe. Yani tehrîmê çêdike. Ve haza talaqu rec'iyun. Amiye nabe ê bayîne. Yanî ku em bibêjin. Evê ku bi lefzê ente aleyye heramun we ya heramtuki ev ya ev telaq rec'î ye. Yanî ku telaq kî dere û mêrik kîngê edên jinikê hê neqediyabe. Yanî sê meh wê neqediyabe we ya sê car neketine bêl mije û tarin nebûbe jinik kare mêrik kare vegere here rake jinika xwe bîne mala xwe. Ve in newa fî ededen eger niyeta wî yanî entî aleyye heramin yanî bi bi sê telaqa ye a weqa. Niyeta entî aleyye heramin yanî tu li ser min heram î ya niyeta wî ev e ku sê telaq bibêje. Sê telaqa yanî yanî bi sê telaqa tu ji min berda. Sê telaqa ji min heram bî. Tamam. Weqe'e ma newahu Tiştê ku niyet kiriye îja ne bi yekî bi rec'î nayê berdanê ew bayîne tê berdanê. Ca wê gavê wexta ku niyeta wî eger du do be jî rec'î ye ema ku telaq bibin sê dibe bayîne ê vê bayîne jî bayînetul kubra ye. Belê. Yanî bayînetul kubra gere mihellil tê de be. Jinik bibe daşilqadî hêna mêrê xwe yê ewil mehellil. Tamam o zaman. Ew newahuma ey telaqa we zîhara cemî'en niyeta her diyê kiribe texeyyere ev yan dî muxeyyer e. Yanî ku bixwaze wê telaq hilne bixwaze ew ê zîharê hilne. We sebete ma xtarehu minhuma û tesbît dibe, sabit dibe ji her diya kîjanî bibijêre ji xwe. Yanî bixwaze ê bike telaq bixwaze jê bike zîhar. Bike telaq Edet tune be rec'î ye, ku bike zîhar gerek kefaret bide hê jinik hê xwe helal. Sêdeq niye zora. Tamam em derbas dibin. Divê çi? Divê yekî Sêdeq niye wefat kiriye zora. Em em Taziye wê kiriye. Taziye wî li Toptancılar sitesi. Ew camiya Mela Recep. Em derbas dibin zora. We we qîle qîlekî ji gotiye. El waqi'u telaqun. Eger niyeta her diya jî bike ama ê ku waqi' dibe telaq dibe telaq. Çima? Li'ennehu aqwa bi îzaletihi el mulke ew îzalekirina mulkê yanî ku ev pîrek ji tê berdanê di telaqê de daha quwetlî ye diçe bal wî van. Niyet diçe bal wî. Çimkî xerebûn kî telaq pîrek temamî ne. Ziyar be, kefaret bide pîreka wî ye lê helal e. Di wiha de ji vî kelîma ku tu bêje tu li ser min heram bî, evê kelîma mê en axirî wî jê bike. En axirî wî kîjan e? Telaq e û heldi telaq e. Tamam. Weqîle zîharun, qîle gotiye zîhar e çima? Li'enne el-asle beqa'u nîkahî, asl ew e ku beqa nîkahê bimîne. Yani nîkah maye ama çi ye? Ew ê kefaret bide jina wî ye. Kefaret nede ew ê bimîne. Tamam. Sê meha. Belê. Sê meh, çar meh filan dimîne. Wî bi şûnda ya wê kefaret bide we ya xwe jî hakim jê bide berdanê herhal de. Ê zemanî we. Wela yesbitanî cemî'en. Ama her du bi hev re hem nîkah û hem ziyar nabe. Wela yesbitanî cemî'en. Wela yesbitanî her du bi hev re sabit nabin. Çima? Li'enne telaqe yezîlu en-nîkahe we ziharu yested'î beqae. Li'enne telaqe yuzîlu en-nîkahe. Telaq zail dike nîkahê û. Nîkahê radike. Û zîhar jî dawa. Yested'î beqaehu. Dixwaze beqa nîkahê. Ê her du bi hev re Yanî ku zîhar be nîkah heye mêrik kefaretê xwe bide jina wî. Ê ku telaq be jinik çû. Belê zilam. We ew. Yanî her du bi hev re nabin. Ya ê telaq hîse qebûl ke ya zîhar qebûl. Belê. Ew tehrîmu eynîha. Ew tehrîmu eynîha. Ya jî îja yanî bibêje mesela ewretê te li min heram e. Ya jî mesela bêje bêje livîna te li min heram e. A tehrîma tehrîma jinikê nake tehrîma cikî mueyen dike. A ew ew ya bibê tu bi xwe li min heram î na. Ne wisa ez zonim. Ew tehrîmu eynîha eynê pîrekê dide heramkirin li xwe. Adem ke bê ente aleyye heram i. Di vê kelîme de erade bide. Bide welew qale ente aleyye heram û wenewa telaqen. Îca wenewa ew newa hema texeyyere we sebete ma yixtare. Îca ew yaxud jî. Erade, erade tehrîme eynîha. Ew eynîha. Yanî ente aleyye heram yanî şexsê te li min heram e. Etba bi ser newa huma ba, etba bi ser huma ba ya. Ew newa tehrîme eynîha, eynê pîrekê niyet kiriye, ew fercaha, ew wet'aha, lem tuhrem aleyhî. Lem tuhrem aleyhî. Li serê heram nabe. Çima? Çima heram nabe? Çima zulm? He? Çima heram nabe? Serê heram e, ne tê berdanê û ne dibe ziyan. Heram nabe yanî? Na. Yanî ku çimkî tewîl tê kirinê ya. Çima tewîl tê kirinê? Ku tewîla yewa tê kirinê. Ku dibê eynê te heram be, şexsê te heram be, ser min heram be. Şexsê heram be, şexsiyet heramî ye, şexsiyeta wê de tişkî tê tune ye. Ne wisa? Tabii. Yanî şexsê te li min heram e, ya ewletê te li min heram e, ya livîna te li min heram e, ew nabe, ne wisa? Na, livîna te na, na, livîna te nebêje. Ê ew wet'aha. Tamam, fercaha wet'aha heram be. Ê. Ewletê te li min heram be. Îlîşkiya ku ev te re îlîşkiyê bikim te re heram be li min. Ê. Ev ya nika wela egîkê wiha ew tehrîma eynîha lem tehrum. Jinik lê heram nabe we eleyhî kefaretu yemînî kefaretê sondeyê bide. Kema lew qale zalike li emetî çawa ev ya ji cariya xwe re bigota li serê heram nedibû gerek kefaret bida, pîreka xwe re ji bêje eynî. Çima? Exzen min qissetî Marîyeto lemma qale Resûlullah Ev ya jî em dibêjin yanî zîhar nine, zîhar nine kefaretê yemînê li serê çêdibe. Exzen min qissetî Marîyetil Qibtîye lemma qale Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem hîye aleyye heram. A ew li ser min heram e, nezelet qewlu teala, Ya eyyuhen nebiyyü lime tuharrimu ma ahallallahu leke ila en Lime qale. tuharrimu ma ahallallahu ila en qale heta tiştê Xwedê ji te helal kiriye çima tu li xwe heram dikî? Tamam. Qed faradallahu lekum tehillete eymanikum. Ha Xwedê ferz kiriye li we ku hûn sondê xwe kefaretê wan bidin. Kefaretî bidin û helal bikin. Ey ewcebe aleykum kefarete eymanikum. Xuda wacib kiriye li ser we kefaretê sondê me. Wel esah enne wucubel kefaretî la yeteweqefu alel wet'î. Wacibûna kefaretê tewequfa xwe nagire ser wet'ê tenê. Yanî ku wet'ê bike hê dibe gerek kefaret bide wisa nine. Ku evê gotinê bibêje ku eynê te li min heram be ya min wê li xwe heram kir bibêje niyeta wî telaq û ew nîn be. Telaq nîn be, zîhar nîn be. Wê gavê çi ye kefaretê xwe bide. Helal dibe. Tamam. Weqîle yeteweqefu aleyhî ku niyeta wî hera balê be hê gere kefaretê xwe bide. Kel yemînî ala terkil wetî. Çawa ku son bixwe bibêje ez naçim balê û niyeta wî hera balê gere kefaretê xwe bide. We keza aleyhî kefaretu yemînîn evet în lem tekun niyeten fil azher. Yanî wexta ku jina xwe re bibêje tu li ser min heram bî. Tamam. Ya wela avan kelîma cahil pir dibe. Belê. He? Erê belê belê. Belê. Kefaret li yemînî yanî îspata kê xweş kir kefaretê yemînî pir zêde dirêj kir. Belê. Ve keza aleyhi kefaretu yemînin în lem tekun În lem tekun niyetun fil azhar. Aa. Eger niyet tune. Yanî tu ne niyeta etqê hebe, ne niyeta ziyarê hebe û ne niyeta Talaqê ye. Ama dibê entê eleyye heram in. A dîsa gerek kefaretê xwe bide belê. Û wesa ew qewlê Azher wisa ye. Wesanî qarşî Azherê zalike lexzu minhu lexwun. Ev gotina hanê jê lexw e. Tune vê kelîma berxwe. Fela kefarete eleyhî kefaret jî li serê tune. We qed teqeddeme derbas bû enne entê eleyye heram in we nehwuhu îza îştehere inde. Qewmî li talaqî kane sarîhen fîhî. Me berê derbas kir, me got wext ku bê entî eleyê heram in û benzerê biya wextê meşhûr be di nava qewmekî de ev ye ji telaq ra ev ye dibe serahî. Benzerî ku heram tu kê. A ku eva ev yana van kelîma bûbin telaq oleraq di nava wî qewmî de ew çaxê ew serîhê telaqê ye. Kane sarîhen fîhî îndehuma el ehedil weceyn li ser du weca. Weceyek gotibû na, nabe telaq, wecê jî gotibû ku eger di nava wan de telaq oleraq ev ya derbas bibe dibe telaq. Feîze newa bihî ele hazel wechî xeyr Ev telaq. wecêk telaq e. A li ser xeyr îja niyeta wî newa jî xeyre telaqî, niyeta xeyrê telaqê kiribe. Ya niyeta ziyarê kiriye ya niyeta heramiyetê kiriye ma li ser min heram bî Legat kefaretê niyetuhu we teeyyene telaqu. Niyeta wî lexw e, telaq li ser wechê li ser wechê ku nava qewmê de serahê ew ke tê hesabê ha. Ne wisa? He? Yanî li li ba qewmekî ku ev Qewmekî ku evî kelîma li cem wan le telaq be, wexta ku bibêje bi efendim niyeta min telaq nîbûye, niyeta min herambûna eynê wê ye ve yaxud de Niyeta min efendim zîhar e. Niyet lexw e û ama telaq telaq mueyyen. Serîhî ye. Ah belê. Yanî ew tê berdanê ha. Ne wisa? A em van di rêza jî bixwînin û em welê ser welew qale qolî de giştibe. We în qalehu ey ente eleyye heramin ew nehwihî. Ente eleyye heramin. A tu li ser min heram î. Ya benzerî wî bêje, lî emetî ji cariya xwe re bêje. Ji cariya xwe re bêje. Wenewa itqaha, niyeta wî azakirina wê ye, sebete, ew azakirina wê sabit be, ew telaqen, ew ew zîharen, ya niyeta wî berdan û û zîhar be, lexa vê gotina. Zîhar yanî ku tu li min heram bî, îlîşkiya bi te min re heram. A lexa ev ew van gotinê wî lexo ne. Çima? Îz la mecale lehu fîl emetî. Çunkî yanî mecala wî tine di emetê de. Çawa mecala wî tine? Mecala wî di emetê de ji talaq û zîharê re tune ye. Çimkî îreka wî nîne ku bi zîharê bike bê tu li min heram bî, ev ya cariya wî ye. Dudu, cariya wî ye, nîkaha wî li serê tune ku talaq bike, milkê wî ye. Tamam. Yanî her du tiştê ku dibêje jî boş in ji xwe. Tune. Boş in. Ew tehrîme eynîha ew la niyete lehu. Îja me got eynê wê, fercê wê ya wet'a wê ya niyeta niyet tine be a wisa bibêje a feke zewcetî ew weka pîrekê fîma teqedeme fela tehrumu eleyhî li serê heram nabe we yelzemu kefaretu yemîn qet'a fîl ûla di evê ewil da yanî ku tehrîma eynîha ye yanî kesînlikle kefaretê yemînê lazim dike. We alel azharî îja li ser qewlê azharî fî saniyetî ku la niyete lehu be, dîsa li ser qewlê azhar gerê kefaretê xwe bide. We qîle, qîle gotiye qet'a, gotiye çi ewk be lê li ser her diya jî ya. Niyet hebe çi tune be îla wê kefaretê yemînê bide. Ah, li'enne el emete hiye el aslu. Emet asl e. Yuridu el ayeti sabiqati. Ah, di ayeta derbasbûyî de. Di ya eyyuhellezîne âmenû lîme tuharrîmû mâ ahallallahu leke tebtexî merdate ezwâcike Di vê ayetê de ku nazil bûye ev ayet di ser Hezretî Mariye, diya me Mariye ne. Ew jî cariye bûye, ne wisa? Ew jî cariye. Piştî di heqê cariyê de Xwedê Teala ev ya nika tehrîma eynî qebûl kiriye, îndî tu diya nika rabî bîjî efendim ev ya zîhar e, ev ya telaq e na. Di her diya de jî ew dibe yanî ha. Îlla kefaretê yemînê lazim dike. Bes ez ona. Bes. Esabekumullahu xeyren kesîra.